Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Endamtiya Serokê Giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu di nav mêza şeşkolî da gava ji aliyên pênc serokan ve hate erêkirin. Seroka Giştî ya Partiya Baş Meral Akşener di jî viya derket û ji vê mêzê cuda bû. Li ev krîz di nav demeka kin da hate çareserkirin û Akşener beşdarî civîna mêza şeşkolî bû û serokên şeş partiyan pêk ve di şeşê edarê da Kemal Kılıçdaroğlu ji bo berbijêriya serokkomariyê ya İttifaka Millet diyar kirin. Em ji bo hemû rengan ku li ser sifreyekê bidin civandin derketin rê. Ev sifre sifreya Xelîl İbrahîm e. Gava cîranê wî birçî bimana, Xelîl İbrahîm jî tê rane diket. Di sifra wî de wekhevî hebû. Em jî ji bo wekheviyê derketin rê. Ev yek di navbera siyaseta Tirkiyeyê jî rengekî nû derxist pêş. Li pêşiya Partiya Saadetê layinên CHP û Partiya Baş civiyan. Hilbijêrên van partiyan hestê xwe ji dengê Amerîkayê re wiha vegotin. Seçilebilir, kazanabilir, herkesin kucakladığı bir aday mücadelesiydi. Hemû sadema têkoşîna me qezencgirina berendan bû. Armanca me ew e ku her kesî bikaribe hembêz bike, weke Partiya Baş. Me çi car nexwest ku ji wê mêzê veqetîn. Em viya jî bi dil û can dibêjîn. Yeniden Millet İttifakı. Başta vegerîna Meral Akşener ji aliyên hilbijêrên CHP ve jî baş hate pêşwazî kirin. Hatice Yaşar jî yek jivan e. Yaşar li ser pêstîra xwe wêna Kemal Kılıçdaroğlu daliqandibû û hatina Meral Akşener jî wiha erênî diyar dikir. Ben çok mutluyum ikisinden de birleşerek kazanacağım. Ez pir bextewer im ku her du serok hatin bahev. Heke em pêk vebin em ê serkeftî bin. Lê arastî Kemal Kılıçdaroğlu şêrê dilê min e. Piştî Meral Akşener hat ez gelek keyfxweş bûm. Birleşmelerinden çok mutluyuz. Berendamtiya Kemal Kılıçdaroğlu ana girseyeka pir mezin li vê derê kombiye. Deveciyê xwe da diyar dikim ku endamê me serokkomariyê Kemal Kılıçdaroğlu ye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.